Ez ê minafisiya te kem. Ka kî ji me dê pitir bin avê de. Mecol bû te pênc coro ji serê xwe bîne derê. Pênc cara? Baş e. Come on. Ez Kopten Oros Behrî, ez xelkê gundê Şermin im. Ev e bû wê çend sal e ez wekî qurtarker û mamostak li Melevangeha kar dikim. Tu çend xuleka li bin avê de? Bû wê çar xulek û 25 saniye ez ê moy. Te li ber el dahatî zêdetir pey va xuleka? Hêviya Xwedê îşallah ke Xwedê emir hêla ez jî mihala kem û temrîn û tişta ser bikem dê zûrtir lê kem. Baş e hemî kesek şêt hinde bin avê de bin yanî çi tê? Rêjeka kêm kes hat şên vê hindê bikin. Temrîn û îla ser ke ev ê tiştey demê tu bikey vê tu rojane te temrîn hebin. Baş e çend sal e tu melevan yanî? 20 sal ez melevan. Belê. Baş e heta niha te çend kes ji mernê qurtar kirine? Rêjeka zor a xelkê min a xilas kirî ne bes melevangeha ser rîbareş min gelek kesê xilas kirî. Çend cûrên melevaniya tu zanî? Çar cûrên melevaniyê te baske melew sadr û pişte melew feraş e. Belê tiştekî adî ez ê xizmet da bo her kesekî.